kesayeta ciwana de, di kesayeta gelên herêmê de ku ferq û cudahî nake nake navbera wan de, yanî nabêjin ev gelekî Kurd e an Ereb e an Siryan e an Şerkes e an Ermen e an kesek e. Her kesî hedef digire û dixwaze gelan bi hevdu bide şerkirin û reşkirin. Ji bo wênakê ev komplo jî yanî çiqas hewldan kirin ku vê komployê pêk bînin lê di kesayeta Rêber Apo de ev komplo hat valaderxistin. Ji ber ku Rêber Apo ji bo serdemeke nû, ji bo sedsaleke nû di parêznameyê xwe de û bira xizm xizm darve kirine. Bi komarê re kirasekî li vê têgihiştinê kirine. Ya rastî têgihiştina dewlete netew û serweriya netewî yên ku vedîtinên Ewropayî ne weke ku ji wan girtine bi desthilatdariyê ve monete kirine. Bi vî awayî dewleta netew ya Tirk bêhtir bêhtir bû li hev. Niha jî bibî name Hevrêyên li zindanê zindanê yên ku beşekî mezin nedane min, wan pir kêm an wan pir kêm anîn ên li hema bimînin. Di qadên civakî de gav avêtinên min ên ji bo azadiyê jî timî li hewa li hewa ma li hewa mane. Min xwe li min xwe di qadên civakî yên azadiyê de bi avayekê hêlandibû. Ji min zêde tiştek jî nemabû. Ji aliyê civakî ve pêvajoya zindanê de demekî wisa berdevkiya wê dike bi tenê bi bi jê hevketinê civaka ehlaqî û destana têgihiştinê. Bi vê nêzîkatiyekê tê kirin. Yanî bi rastî jî bi siyasetên qirêj, bi pîlanên qirêj dixwestin ku Rêber Apo miletê Kurd, tevgera azadiyê tune bikin. Ama nikaribûn vê yekê bikin ji ber îradeya Rêber Apo, fikr û ramanê Rêber Apo ji hemû siyasetên qirêj meztir bû. Li seranserê cîhanê ev fikr û ramanê Rêber Apo hate bikaranîn. Ku weke insanek li vê dinyayê jiyan bike, berî wî dane Îmraliyê. Madam berî dane Îmraliyê, di wê Îmraliyê de, di wê hepsê de felsefe dewam kir. Ê îro ew her du felsefe û kapîtalîzmê û dewletî hemberî hevdu disekinin. Agir û banzîn in. Wê her kes êrîşî me. Got, Tirka digot dewletê got pêr muşterê bû, got em serok bigirin serê me erjê kin wê milet xwe rûnê. Wek demê berê ev şoreşê me rabûn ser xwe ketin. Ema felsefa Serok Apo, fikra Serok Apo ti carî nahêle em bikevin. Bermeqlûb Serok gotin em bêtir xurt bûne. Her şehîdekî me dire em bêtir xurt bûne. Yanî felsefa Serok Apo ji niha û milyonê sala ve cîlê me rabe fikra wî nabe. Cihê de cihê xwe girtin. Li vê dekê îro em dibêjin serokê xwe Birêz Ocalan em dibêjin îro serokê min jinê Rojava bûne mînakê li hemû dinyayê ku bela bûye di binê di binê slogana Jin Jiyan Azadî. Ji ber vê roja han serokê me îro ev 24 salê wî di tecrîdê de ye ema mideta wîna xilas bûye. Mideta hakimiyeta wî xilas cezaya wî xilas bûye. Licnakî ser licnak ha teşkîl bûye. Fikir pêş xist. Rê ronî kir ji min. Bîr, bîr û bawerî çêkir. Bi vî awayî şoreşa vejînê ya ku tê gotin yanî şoreşa înbîas di Kurdistanê de bi ser xist. Dijmin bi hemû teknîk û teknolojiya xwe şer. Xebatê pkk kirî ji dema hatî darizandin û heta bi gê vê rojê dewleta vê tevgerê vê herekê Ev tişt pêk aniye. Gor zagonê gor pîvanê zagonê navdewletî. Ez ê ji hevalê me re çend xala bênim ser ziman. Ji bona girtina Rêber Ocalan, girtina wî sûcekî herî giran e, karekî terorî ye. Ew dîlgirtina wî ne. Gor pîvanê zagonê navdewletî.